Daxuyanî ji bo raya giştî. Piştî dagirkirina kantona Efrînê û koçberkirina gelê me, zêdetirî sê salên herêmê Şehbayê û ev herêm rastî bombebaranên bi hovane û bi hemû cureyên çekên mirinî tê û gelê gelê gel bi dora zorê hatiye koçberkirin û li kampan û li malên hilweşandî de bi cih bûye yê ku ne li gorî mercên jiyanê û tevî ku dûrpêçkirina jî ferzî ser wan bûye ji hemû aliyan ve jî kêm kêm derfetên pêdiviyên jiyanê yên pêwîst jî di şertên jiyanê de yên dijwar de jî û hîn jî dagirkirina faşîzm ya Tirkiyeyê jî li ser dike ku hîn zêdetir xaka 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 ku Rojhilata Sûriyê dagir bike. Ji bo projeya xwe dijmantî mîna Mîsaq-il Millî pêk bîne li beramberî çavên civaka navnetewî û hêzên li herêmê yên mîna Rûsya û Îranê ve bê deng mane. Li ser kiryarên hikûmeta akp û siyaseta înkarkirinê û qirkirinê dimeşîne. Di derheqê gelê me de, gelên ku li ber xwe didin û li û hebûna xwe ya kokdar diparêzin û xwedî li keda xwe derdikevin. Ev berxwedanî ku bi hêzên jin tê xurtkirin. Jin û dayik ku jin jin û dayik ku cîgerên xwe dikin qurbanê welatekî taybet û azadiyê û hîn jî bi keda zarokên xwe fedakariyê nîşan didin û destên destên destanên qehremantî û lehengî nîşan didin ji bo paristina nirxên civakbûyînê û avakirina jiyaneke birûmet di civakbûnê di civaka demokratîk de. Em weke Meclisa Jin a Saziya Malbetên Şehîdan bi tundî van êrîşên hovane li ser gelê me ê sivîl yên ti Rifetê bi cih bûne tê armancgirtin di encamê de pênc sivîl bi giranî li birîndar bûn di nav de di nav de zarok û jin hebûn ji ji valakirina herêmê. Ev êrîş jî bandora xwe li ser rewşa gelê koçber dike yê ku berxwedaniya xwe didin bi hêviya vegera warê xwe yê dagirkirî di demeke nêz de rizgar bibe bi israr bi israriya berxwedaniyê û bilindkirina asta têkoşîna xwe. Şehîd namirin, saxî ji birîndaran re, azadî ji Rêber Apo re, Meclîsa Jin a Meclîsa Malbetên Şehîda. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Xedîce Eybo, xelkê Efrînê li Şehbayê jiyan dike, rêveberê Meclîsa Malbatên Şehîda. We va êrişinên li ser Tirifetê hatine çêkirin û ku xelkê sivîl di wan nav de zarok hene, jin hene em şermezar dikin. Hir û dewleta Tirk her her roj tim bi topên xwe yî giran êrişî miletê me yî sivîl dike. Ku wan miletên me di xaniyên hedimî de, di xaniyên berê cî şer lê hatî kirin, di bin qumpa de jiyan dike û her roj jî dewleta Tirk tim tompebaran dike, dixwaze morala va gelî bişkîne. Lê em şermezar dikin û em dibêjin ji ji alemê giştî re Ti cara morala me naşkê, em ê li ber xwe bidin û em ê tiştê herî giran jî bidin ji bo ew mandina me li Şehbeyê ji bo vegera Efrînê ye û em ê her tim li ber xwe bidin û her tim em ê li çalakiya bin û her tim jî dige çiqasa tompebaran bi ser me de were çiqasa bi sîlehê xwe yî giran li me xînê jî dîsa jî em moralê me naşkê û em li hêviya vegera Efrînê mandina me li Şehba hêviya vegera Efrînê ye.